Cihêliniya xwe min wextê ez talebe çi li gundî bam çi jî li Duhokê bam wextê em çûne Mîsil jî min cihêliniya xwe gelek heşxandinê dikir û kitêbêt çep min gelek dixwandin yê Sewratê Alemî ya Kuba yê gelek dewleta şoreşê wan min dixwandin kitêbêt Markis û Lenîna yê hemî terefa min dixwandin yê biraderê dijî menhecê hizbî yê partî yê partî gel yê têketî yê hemiya min dixwandin. Min heta sala 78ê jî min çi meyl li ser çi hizba nebû. Bes piştî karesata Hekarî çêbûyî û biraderekî bûm behs kirî min meyla min kete ser êketiyê. Bes ez nebûme êketiyê. Ez êketî nebûm pitir berê min li xwendinê bi xwendinê ve mijîl bû. Heta sala 82ê carekê Seyd Ehmedê Xwedê ja razî te behsê wî kir ku emrê Xwedê kirî babê du şehîdêt me jinka wî jî li emeliyata Kanîmasê teben her du kurêt wî şehîd bûn jinka wî jî destê wê di vê re birî û Di sêkekê li dewr û berê tu jî û Seyid Ehmed bi xwe jî piçek bi sivikî birîndar bûn. Ewî gote min ez hez kem tu bo min raportekê binivîsî. Min gote raport bo çi ye? Got bo berêz Mam Celalî ye. Min gote ma dê kî be def Mam Celalî? Gotî ez dê bem te şûle pê nîne. Min gote ma dê ji kî ve be? Belê got ez dê bem. Hingê sala 82ê bû. Ez rabûm min gote bo çi kurê te bû te nanivîsîn? Kur jî hebûn mezin bûn. Got baweriya min bi te tê tu nihêniya dernayexî. Ji ber hindê ez hez kem tu bo min nivîsî. Min gotî bila. Ev şevê çûme mala wan, teban ez sêketî nebûm, bes meyla min li ser bû wek min gotî te. Min bo raport nivîsî û piştî min raport nivîsî daye vê ewî bi xwe bir. Got min gihande wê, bîra min nayê tekî di behsê Mam Celalî got şoleka baş e, teban di wê raportê de gote me ke te jî hindek hizir hebin tu de binivîse. De'wa hatina pêşmergeyê yeketiyê bo Badînan me kir, min û wî her duka. Gotî tiştekê baş e, nîşa nizanim Newşêrwanî bide, Ez dibêjim Kusret hêj tengê negehişt bo şoreşê. Mêm nîşayekî şiwana jî bide. Gotî da êkê xwe û davê û hema hate ve. Eve bû tiştê min berî hingê kirî. Li wê fetrê piştî yanî fetre sala 82yê bû. Ez nîka li şeşê bûm ez çûbûme mal bo îmtihanê tîzarê bixwînim. Heyvekê min li mal dixwend. Kurmetê min ew şeş sal bû ez li mala mala wan min dixwend li Maltayê. Meta min û xwîşka min her du di mala wan de bûn. Hatibû da wê heyvê li def me bixwînît. Şeva sê biraderek hat got filankes navê Mesûl Mefrezekê partî got, got yê hatî got min gulê dibû got digote babê me em ê tatin dê Masûmê girîn û beyim çinara Bêşîlê ve girêdin. Bêşîlê meqerê partî lê bû. Got babê min gotê boçî dê Masûmî ben girêdin pûrê ve? Masûm kurdperwer e, yê xirab nîne, çi tiştê xirab li def nîne. Got wela an ew şuî ye, an partî gel e, an ê ketiye. Gotî çi şiwan nîne babê min gotê. Gotî pal gel me nîne. Vica gote min heke tu ji xwe bitirsî ew kurik xerîcê me etnaf dibû hêj timam kir timam nekir şerê Îranê de berze bû nizanim behsiya kuşt çi lê kir. Got heke tu ji xwe bitirsî bi xwe bireve. Berîngê jî ew rexna min bi gotî te bi çendekê min kiribû. Hindek rexne dijwar min li wan digirtin. Bîra min tê te Nasih Kêsteyî nedwet da. Min gote Îsmaîlê, min gotî bi Xwedê ew tiştê tu wî gotîn hemî ez çi hizba de nînim. Bes qeziya li gel wan nînim rast e wela ez li gel nînim û dê min girin jî û dê îmtihanê me tu zarî tê çend jî hema baş ew em bi xwe birevîn. Xwedê spêdê berî bangê spêdê bidet em revîn. Mefreze li gundî bû û ew mirov jî min avêt navê wî nim Xwedê ji razî şerê Kanî Masê şehîd jî bû, mesûlek bû. Em revîn hatîne Dihokê. Ev ewêdiye çêbû wê fetrê de. Yanî ez çûbûm el esas heyva wî zarî qerê wî ser xarê kem ew li dev me bixwînît. Ez şeş salan mala bûm sê roja roja çarê em revîn. Wek min got sala 84ê ne 82 84ê ez û Seyid Ehmed gelek dostên bû. Taban ew emrê babê min bû. Emrê wî nêzîk 80 salê bû û ez emrê min hêj nebûbû 50 jî bes dost bû. Berdewam min û wî minaqişe dikirin û Seyid Ehmed kesekê siyasî bû berê mesûl minazemê partî bû yê rêkxistinê. Û piştî hingê jî hate li gelê ketiye. Kesekê têgehiştî bû, ji kesê mesûl vê gavê û berpirsê têgehiştî jî têgehiştîtir bû gelek. Û yanî agedar bû li ser wez'ê dinyayê bi şekil am. Bi ca wextê min wî minaqişe kirî li 84ê, gote min tu kengî bû yeketî? Min gotî ez nebûme yeketî. Gotî belê tu yeketî. Min gotî ez nebûme yeketî. Ez nebûme çi hizb. Ez dixwînim vê gavê min ez bi diristî nebûme çi hizb. Gotî ba Axiftina te, mebde'ê te û axiftinê te diyar e, ev karê te yê têketiyê ne. Tu bo çi nayê biya yeketî û hindek biradera li vêrê tenzîm kê? Welhasil çîroka dirêj e, em pêk hatîne der û bûyne yeketî û ewî jî teb'en bibû yeketî her di wê salê de bi rêka du mamostaya, mamostayek jê navê wî Ehmed Fetah bû xelkê Silêmaniyê bû û mamostayekê dî jî heke ez xelet nebim nizanim navê wî Se'dî bû çi bû, Xelkê Xaneqîn û wî dewroberî bû, bîra min nayê tê kîrê bû. Ew li medreseka dî li gundê Elkîşkê mamosta bû. Ev ê dî li medresa me bi xwe mihîm rêka wan bibû tanzîm. Û ez jî rabûm bi rêkxistina çend hevaleka ew jî telebe bûn li gel me. Em bûne şeş heft malek. Berî hingê kesê aşkira nebû. Seyid Ehmed bi xwe jî kî aşkira nebû. Êdî em aşkira û me zanî, xelkê zanî em êketî ne. Em destpêkê hosa bûne êketî. Li sala 85ê yanî salekê piştî hingê Seyid Ehmedê gote me heke tu pişeyê bije hevalê xwe jî bi xwe çekekî peyda ken. Êketî çêdibît bihêt vija niza ji ber wê raporteya me nivîsiyan ew bi xwe dihên ew partî de îtîfaqê ken çêdibît bihên heqet ji îtîfaqker 80 û piştî mifazata ku bihên. Gotî belkî êketî bihête verê û çek nebî bidene we. Em rawin me tiveng bi xwe kirîn bi qaçaxî. Min tivengek kirî 500 dînarê eslî min ji Hecî Yusufê Zêweyî ku nûkeyê sax e min jê qer kir. Min pare nebûn. Bi wez'ê gunda min berî ngê bû te got çendê nexweş bû. Me qer kirin û me ew tiveng veşart veşartî çimkî em hêj telebeyî ne li nav hikûmetê neşiyan çi li xwe diyar kin. Heqet jî heta sala 86ê me ne ew tivenge carekê duwa me îna der paqij kir me çi pê nekir û çi me ferezêt êketiyê jî hatibûn 85ê bes nehatine menteqa me û em ser kesê nehelibûn ku tiştekî pê bikin em bêjin me şerek pê kir tiştekî wesa me nekir. Heta zirûfê me gehiştîn hindik were şem qerewî jî bi demê û li mal jî pêdivî bûn. Muhîm me tiveng min ew tivenge firot û qerê hevalê xwe jî dayê û yê di zêde jî dane mesrefa mal. Sala 86ê dumayî ku 86ê bû nêzîk 87ê bû wextê ketî hatîne geliyê bazê. Ez rêkxistin bûm Merîngê û min berî rêkxistinê jî elaqet li gel pêşmergehê êketiyê hebûn hêşta me nedîtin ku bûyne pêşmerge berzeyî ve êk ji wana Şêrko bû yê Hirûrî bû xizmê Ebdula Hirûrî. Ebdula Hirûrî bi xwe jî min niyasî. Mala Eyûb min niyasî ew ji herê Kêsteyê ye li ser cihazê lasilkiyê bû yêketiyê piştîngê. Ew biradere gelek me niyasîn hêj berî bine pêşmergeya me qerî din wextê me qerî danay em bûyne têkelê wan û rojane çûne dev û tatîn û şûlek tiştek heba me bû dikir wan tiştek heba digote me têkeliyêt me di baş bûn bes zirûfêt mal yêt aîlî yêt xêzanî yêt iqtisadî gelek nexweş bûn yanî ji hedî zêde min bixede serê zivistanê Babê min, min gotê çi pare me hene? Got wela em 70 dînara di qerdarî. Min gotê padê tiştê zivistanê çi kirîn erzaqê ku Xwedê de qetînît. Di dergehekî bû me veket. Ê min jî gotê rast e bes nê naqetît. Îne ez rabûm hindek tişt me hebûn heywanet û ew hindek berhemê cotyarî me firotin û dukanek di pencerê de me vekir. Piştî hingê me dukan mastir lê kir, xiste ser texta û paşê xurfek me kire ew me heta îdara xwe pê kirî. Vêca tu wê fetira kêm de ku çend heyf pê ve çûn. Ez yê li pilim bi me pêşmerge kengî dê wext çêbît zirûf çêbin ku ez bi me pêşmerge. Rojekê em teb'en ti revîne rojê xirê em yê li aqara û mewzûa û newirîn bêyne gundî ji ber qesfê teyara û topa jî fewca sotkî geleka nêzîkî me bû. Îhtimala du kîlometr sê zêdetir nebûn yanî çava me cindî dîtine li ser satrê Rebîa wan jî çêbît em li gundî dîtin bes misada me nedikir nedidana me. 87 88 gelek hikmeta min tesahul bû çimkî wez'ê wan jî kê xirab bû. Yê ceyşê. Li wî wextî bi xedeynê rojekê li Xişxaşa ku gundekê nêzîkî me hikmet hando çûna hey û hindek lo û kadîn û ew sotin min gote hindek biradera pênc şeşek li def min bûn. Min gote werin da biçîm xwe sîlehê wergîrin û ke eve de ew di wêre sojin dihêne def me jî em dê van pîrejin û pîremêra kî verevînin. Hema çi nebî de em jî neka bikujin berî ew me bikujin. Gote wela rast e. Ez çûm min xwe lê negirt. Kes dîf min re nehat. Piştî hingê yek ji wana hat. Ehmed Seîd nûke jî teqaidê me ye. Ez çûm Wextê ez çûme Geliyê Bazê, min ewilêk min pisyar kir, min gotê Abdullah Îsmaîl kî re Hirûrî? Pa wî min ew niyastî pitir şê dî, gotiye li serî. Li serî du rex bûn, rexekî pêşmerge û ew lê bû, rexê dî mecdeb lê bû, hinde cara çûne wêrê jî. Ez çûme wêrê Abdullah Îsmaîl û biraderekî dî li ser banekî peyasê dikenekê, biraderekî Soran bû. Min gotê kak Abdullah ew hikûmet teqedum kire xişxaşa mefrezekê pinêrnê û çekekî bidene min ez jî li gel we şerî bikim. Min dît dengê dergehekî li pişt min batanê ve hat. Saet kemê dergehê xurfeka biçîk e. Piştîngê min zanî ew mecdeba wan bû ya sîlehî. Gotê dergehî negire sîlehekî bide kak Masûmî. Kelaşînkofekê û sacor û fîşek û tişta bidê. Û li wêrê gazî kire biraderekî li xwarê ku mesafa 200 300 metre tê hebû gotê mefrezekê ben filane gundî ew hikmeta teqeduma kirî. Ez çûm wêrê min sîleh wisa wergirt şêketiyê û em piştî xilas bûn çûm jî mefrezeka partî jî kaniyekê bû dibêjin kaniya Mêrgereşê wez'ê mihade bû golkek bi xwe ser jê kiribû hindeka cab da wan ew jî çûn û yê me jî çûn biraderê me heta vê neqla çû jî berî çendekî Ebdulhatî got lal te fayde li me kir wê neqlê gotî em gehiştîne negehişt bin xişxaşê xir TNT kiribû wayra wan berî bigîte şer'e reîsî li searê da peqînin me du bar û nîvê TNT înandin şêrê. Ew bû tiveng maf min heta rojekê çend birader hatin min qesta wan dikir. Min dîtin ji meqerê wan mala Seyid Ehmedî bû. Gel hatin çûn ez jî çûme wêrê. Rojekê min biqedê sê çar biraderek hatin çûn nik mala Seyid Ehmedî ve ez jî çûme wêrê. Ez çûm. Heta ez geştime wêrê sohbet teqrîben gel Seyid Ehmedî xilas kiribû. Bes min hind gulê bû got em dê çîne Cisrê Mîr Mîska kemînê danîn. Bêje biradera Cisrê vêrê kemînê danîn. Seyid Ehmedî piştî ew çûn gote min te zanî çi got min gotê ne wela. Gotî here biradera ewê me agedar ke û tivengê dixwe ben herne serê vî girî hindav Cisrî Heresiyê bi şivê yekê çûy mefrez yanî kesek tinê xwe ji berberek hîna der li def meqerê geliyê bazê û heresî rem ya lê kirî cemaeta yar ya pê kiriya gotî diyar e rêviyek bû tiştek bû tu yê tirsay paşî spêdê em ê çûn dewsawî dewsawî li befrê ya diyar bû befr bû gotî xwîn jî ka jê ketî û rîbarê bûşe neşiya derbas bît ew an dê di vî cisî re an cisrê dî em wê şevê heta spêdê mayne di kemînê de li ber wî kabrayî û kabra nehat. Cara duê min ewil car bû ku Azad Hewramî bînim. Min bi xetê her dîsa 5-6 biraderek şelwalê wan fir hebûm, şelwala me diya sîneva biraderê tê ketiyê ne. Çûne mala Seyid Ehmedî. Ez jî ke rapêçayî bûm tivenga min jî milê ve bû, ez bi tiveng ve çûme wêrê. Ez çûm min silav kir û riştime xwarê û keyfxweşî hîna heres ji derve jî hebûm ez heqet kesê negot em dê çi key bû çi çiye wêrê. Û du sê kek li gel Kak Azadî jor ve jî bûn, bes pa min nenyasîn. Êk duwekê di gundiyê me bîra min tê di Hesenê Xaldî gundiyekê me li wêrê bû. Yê sohbetekê bi wan diket, me jî sohbeta wan nebirî. Seyid Ehmedê Şirrex ve gote min, Te çi tu wisa rawpêçayî û bi tiveng û çek ve hatiye ser me, te çi divêtin? Min gotê min divêt bi me pêşmergehê dirist. Wextê ew axiftin e, ji devê min derketî, Kak Azad resen li min zivirî û aciz bû. Kak Masûm got, Kî delê tu pêşmerge nî? Gotî çekê me nîne fite min gotê belê ala. Gotî wextê em bêjine te were tu nayê min gotê belê. Got wextê em hikmet teqedimê biket an dê şerî key em dê li te were te yên an dê hê bêjî me ev e hikmet hat werin de pê biçin şerî bikeyn. Heke hîn derwaza meqerê me ne heker hîn nebin em neşên wêrê çi bikeyn. Û ez wisa bûme pêşmerge û tivenga ma li gel min beşdarî şerê Kanîmasê de ku piştî hingê çêbû. Ez li karwanî bûm, karwanê çi? Me pênc-şeş mala arp xilasî nemabû. Em çûn, heta çûne Hîzava û kerê Hîzava ev ê bi nikderkarê ve jî derbas bûn û li wî kerê xelkê gote me, Kemîneya di şîvê danê dê çawa derbas bûne kerê dî me gote em mecbûr în ponê ew ê ta dîn tifengê di me êv me dewarê di me yê li wî rexî. Muhîm em hatin kemîne nebû, me her hefta ferdekî arî peyda kir, tanenkekê donî ji biraderekê min, ewî Ubeydullah Çelkeyê min behsê wî bû te kirî, belaş da me hindî adimê pare jî newergirtin. Me îna ew ferdê arî li xwe lê vekir. Wez'ê me hind yê sext bû yê nexweş bû. Ez hatim bar ew muhavê min pisyara ketiyê kir, pêşmergahê kir, min gotê kes nîne vê ca berîngê hereka wan ya min şev bû hatin çûnê wan gotî dê çûn emeliyatê. Kî ve çûn emeliyatê gotê ew partî û şaî û hemî pêk ve dê çin ji Kanîmasê heta Bêgova de ramalin. Me jî gotê baş e. Em çûn, çûme meqerê Geliyê Bazê, kes li wêrê nîne. Hingî lê gerim êkî bibînim, pisyarekê jê bikim, min kes nedît. Hat me ve, saetekê dû me bêhna min teng bû, careke dî çûme ve. Çûm min pisyar kir eve kes nîne. Ez hatim min gote Seyid Ehmedê, Seyid Ehmedê heqet gote min, neçe, xelkê biyanî hey, êk dê telqekê li te de tiyê, ji menteqê te nêrwe û rêkaniyê hatî, nizanim tu kî, dê telqekê li te de te kujin tu ji kîsê xwe çî. Têra şeriyê çûn, min gote nê mirov şerm ket, hema nav jinka rîn te xwarê û tiveng mirovî û mirov çineket. Ez wextê cara duwê an ya sê ji meqerê Geliyê Bazê zivirîm hatime ser kaniyê. Seyid Yasînek hebû Xwedê ja razî berî 20 rojeka emrê Xwedê kir partî bû. Kur xaletê bavê min jî bû. Cemaetekî rûniştî bûn ev pêşmerge îcaze hatîne ve û hinek bergirîmiliyê li wêrê jî gotî Diktor Rûş hîngil Geliyê Bêşîlê bû gotiye gotî kî ji we bêt beşdarî vî şerî bît gel me em pê dixweşîn û dê harîkariya me ket. Min jî gotiye Seyid Yasîn em ê ketîne ev e tivenga yê ketiye heke em jî bihên gel we şerî bikeyn manê her cemaetî me we pêk ve çîn ma mişkilek heye got na wela çi mişkile nîne. Me gotiye wela em jî dêyn. Wela yekî ew Ehmed Seîd gundiyê me tivenga yê ketiye fî jî bû ewî jî got ez jî dêym. Muhîm em çûn gel wan biraderê di partiyê em çûne gel yê Bêşîlê. Doktor jî gote me hindî ededê we li şerî zêdetir bît li cebheyê pitir telefê dêne û me pêdiviyeka zirûriya bi we hey Li vêrê hindek êxsîrê teyên dê bene liqê û hindek ji we jî lazim e sîlehî berdewam bo evê cepheyê virê kin. Em lêk vekirîn, ez û biraderek navê Mihemed Seîd e, mamê Seyid Macid ye, evê nûke cêgirê mihafizî, em kirîne wekîlê virêkirina sîlehî bo berê cepheyê. Berê cepheyê jî hingê du bere hebûn, êk serê Hemê bû dikete qama pişt şar'ê li rexê Hirûrê ve, yê din jî li qama Girka bû. Da rîsalêt Diktor Rojî bo me hên Ka hinde sindoqêt berkêt RBGya, hinde fîşekêt BKSya, ka çi tişt digot û em da lê gerhîn li wan gundê dewrûbera xelkê bi dewara bi şevê bo dibirin û digot em e jî ew roja we kes peyda nekirî û we bi xwe bûre vê tîn her biben. Me wisa pênc şeş roj qetin di roja dûmahîkê ku cephe hate şikestin teqrîben rêk berda û hikmet hat bêdengî ve çû kanî masê ve careka diyar heta nêzîk bêgova emandav bêgova gird bû. Bes wextê hatî berdan me gulê bû ji sê çarek şehîd bûn jî li dev me, me gote wan em diçîne ve, me gote diktorojê got diktorojê got be xwe nabîtîn biçine ve, me gotî be xwe diçîne ve. Mirovê me hatine kuştin belkî dayik û bavê me ne. Em nizanin kî ne û piştîngê cephe jî berda. Dey nekir em jî hema hatîn. Em hatîn navbeyna Bazê û Kehnî Mezinê re em çolber tiwêrê re hatîn rêkek û gelek nexweş û gelek carê ketîn û top û ew jî mustemir itin. Bîra min tê topek hind nizim hat min û Mihemed Seîdî la îradî her du ku xwe dev û dev havête erdî. Ez dibêjim 20 metreka dûrî me ket bes erdê vê ketî biçekê bilindtir bû ji me batan bû. Em hema her digovê de rabûn û ketine rêka xwe ve, tiştekî kir vij û wisa hat sehekê ne ew cihê Mihemed Seîdî xwe lê dişikirî, cihê pişta wê ket himara bûstekê axa xirte kûla. Tevşekê hinde yê topê. Topê di nemsawî bûn. Mîm em hatine dirêjnagê em hatine mizgefta Bazê bi Xedênê ji dûrî ve re Seîd û birayê wî kurê Mam Seîdî her du kê şehîd in û yê li wêrê dişûn ser ferşa û dotmama Kawan jî bû ya biçîk. Mîm ew her du li ser ferşa me dîtin şîştin û wisa me beşdarî şerê Kanî Masê da kir. Piştî hingê bi şerê Kanî Masê bi fetrekê Enfala dest pê kir. Me divêt wê jî bi we diyar kin ka çawa Enfala. Enfala wextê dest pê kirî roja sêyê bû min daweta xwe kirî. Wextê ku em revîn roja sêyê bû perî hingê tila wê sin li gunda periya min mahlawîstî û em revîn. Em hatîn şevekê li geliyê Qumiriyê nivistîn û du sê şeveka jî mane li gundekê ser de Dêşêşê em li wêrê nivistîn û em sê çar şeva mane li binçiyayê ser ro jî nabêna ser ro ore binçiyayekê li wêrê bû. Tiştê me li gel xwe birî jî heşa hizûrê dewarek bû pê dapîra min ya bi emir bû neşa pêya bêt me ew li gel hindek kurdewatê dî bi wastayê wan neqil kirin. Şeva dumahîkê ku em hikmet hat dengê arbîcî û bi kesiya ewal Dêşêşê hat ya nêzîkî me bû em piçekê ji Dêşêş silaltir bûn. Em ji wêrê jî revîn em çûne nîveka çiyayê rast hikê steyê hat gotî bira dê çiken me gotî çîne Tirkî me dê çikên çirekê dî me neman. Gotî em nûkeyê ji Tirkî tên gotî pîrejineka birîndar bît em naqebilkên daxil bît. Me guhê xwe nedaye em çûn. Em çûn wê şevê em li ser bankê û re nivistîn biraderê me gotî da bi zivrîn hinde tişta bi xwe beyn tiştê me yê mayne li ser ro biçîn tiştê dixwe me gotî bira em nûke biçîn hikûmet rêkê bigirît eve aîlêt me mane li vêrê pîrejin û pîremêro neşin derbas ken bê dewar û ew dê xwe gîn heta rojê ka dê rojê çi lê yêt paşê em dê çiçên çîn nav dar û barî re muhîm em neçûn piştî saetekê du em nivistîn saet êkî şevê bû wisa 12 bû êk bû hindav serê me dengê bi kêsî hat. Û em careke dî revîne ve. Dapîra min me ji dîrî ve re li mayînê siyar kir. Piştî pirê ketîn min bataniyekê li dûr wer kir. Min got di vê bataniyê destê xwe pavêjê. Em 11 nifûs bûn ew batanî bi tenê fi me bû. Û cilik û erzaq û çi tişt me li gel xwe nebirin em çûne Arûşê. Berî bigihîne Arûşê aîle çûn ez û Ehmed Seîd ê gundiyê me em dîv re bûn tivengê me yên milê ve. Min got Ehmed ya Ehmed wê te gulûb tilin. Xilas wextê tivenga çû em neşin tivenga beyne wêrê cendirme ne dişme wergirin. Gupa çi bikem ku de biçîm veşîn. Em çûne batanekê ji wan re, ji tîşkeftkekê hebû, ew çû kevirî re û min jî tiveng û sacûrê dixwe wê her du ku dane vê, me li wêrê veşartin. Em çûne wêrê, çûne Arûşa Xirab, mayne li wêrê. Tean roja paştir spîde rabûn çete hatin nav serê me. Mesafa 500 600 zêdetir mêtira nebû. Cihekî nizim bû. Xeber digotin, digotî werim xwe hikmê zatî. Nuke axleba wan çete piledar û teqaed in maalesef. Li nav hemî hizba de. Wala me gazinde kirin, du sê kek ji biradera ewa çûne def cendirma qereqolê gotî hal û mesele ev in. Wala rojekê êvariyekê bixedenê, tivengê tonê vê xwe li ber vê tiraşê vê ew veçemîn paşî teqel wan kir. Muhîm ji me dûrê xistin. Bes em mayne li wêrê çi dewleta behsê me nekir. Weke yekî nanekî neba bi xêra xwe dabû me dixwareke neba ji birsî bûn. Sar bû ji bîra min tê bi şevê em 11 nifas bûn. Me bataniyek hebû biçîkê biçîk jî li gel me bûn. Xwedê şevekê baran jî hat. Yanî wez'ekê zêde zêde deqîqekê û du saetekê û du temam nayê bes wisa ez ê kurt kem. Em mayne li wêrê. Wisa di nav me de hate behskirin ku dê teslîm kin. Çimkî çi dewlete negote Kurd di şîmalê Iraqê daxilî Tirkiya bûn. Tirk jî di me teslîmî Iraqê ket. Wê şevê me xwe lêk de em derkevîn. Em daçîn ez û Ehmed Seîd daçîn tivengê xwe înîn û bi qeçaxî derkevîn. Kurê Sofî Husênê bi navî çar çar zalam bûn. Got bira me heşt tivengê tên. Arbîciyek jî me heye. Ma dê boçî çend tivenga vê şevê înîn. Hema werin tivengê me dê deyne fiwa û dê pêk veçîn me gotî bila. Me tivengê wan birin, heşt tiveng û debanceka lam hebû, RBG'yek hebû, du sê ber du gule li ser bûn. Em çûn, arûş du qed bû, qedeka xwarê digote ya me arûşa serî, qeda xwarê arûşa xwarê bû. Em çûn arûşa xwarê, 300 zalam ti hene vê ketîn û qerebalxe û cire deve û me jî pisyar kir eve çi ye? Gotî wela nizanim zêrevan kovilî nizanim. Navê mesûlekî got, gotî hinde pareş li jina partiyê tînan dîn, hinde mesûlê diyê pê hesenî sera şerê dikin. Wan divêt ew jî bin hesetê de bidene wan. Muhîm tu wî wez'ê nexweş re vica hema zêdetir acizî nebû. Em çûn çiyayek bû, hindek nanê req me kiribû yê tanikî kiribû di çantê xwe de. Li wî çiyayê berê vebûn çûne gundekê digotê Elemînê û Geremîsê û li ber wan gunda zivrîn çiyayekî diyê gele bilind hebû. Em çûne serê çi. Ta şeveka gele tarî bû. Saet çarî spêdê em geştin hinde nav kursî tiraşa me xwe dirêj kir. Heyş me ket edekî. Saet çarî êvarê roja paştir yanî heta wî wextî dabêj yekî şînê qeko bi me dane. Çavêt me niqandîne bes em hemî tişyarîn. Ne yekî ji me av vexwar, ne yek ji me derket, ne rabû ji qûn ve ebed. Nexlekî xişxiş ji rex me ve hat bi xedemê Ebdilezîzî kurê Sof Hisênî. Gote Mehsûm ka rabe bi xede xartirê. Ez rame ji qûn ve Destê xwe dirêj kire xatirê du metre, ez çûme ser wan du metre bi xedemê sê çar werî sotê he bilind. Goteke em çûbûne ma dipilsanayî bela me ji dinya vê dadverê de çim gote erê wela me nedît ba. Wextê ev sohbete me kirîn hevalê me yê dijî li me kom bûn. Gotî ma çi dibêjî heke em rabîn em hemî destê xwe têk bînîn û xwe di virê de pavêjîn. Ma ne aîlê me her yê dibirîn nokebir ne. Elasas roja paştê diben teslîm kin. Ma em bo çî ne? Bi got wela ma dijminê me jî wesa dibê te ma şîna li me bigerin û zehmetê me ve ben heta me bikujin em xwe xwe bikujîn. Ê got ma dê çi kên pa dê çi ji me heye? Me got eve tifengî fi me heyin, sîleh me heye û heke her hat û me zanî ez sihe wê dibirîn, em dê paşê eve qereqolê Tirka jî ki li vêre heyin rexê dî çiyayekî nabeyna me de hikûmeta Iraqê jî key. Bila hindeka bikujîn paşê bila em jî bêne kuştin. Got pa bila em dê sehkênê ka teslîm kên nane. Îna em rabûn Ehmed û Qasim, Ehmed gundiyê me bû Qasim jî kê binavî bû. Her du çûne gundekî şiwan, ez nizanim Elemînê bû, Geremîsê bû kî şiwana nêzîk bû. Her du gund nêzîkê yek bûn gelek. Çûne wê rê pisyar kir û got em îşaretê wisa dideyne we heke Me gote sîlehî bînin dê înin heke me negote we jî dê veşêrin. Mî me sîleh veşart em hatine nîveka çê dengê wan hate me got sîlehî jî bînin. Em çû me sîleh îna û muxtarê gundî li gel xwe îna got hema li verê sîlehê xwe danin nalûn jî gel xwe îna û tavro bêr û veşartin û got çend gihîne ewce bûnê deme xwe. Pişt em zivrîne nav mirovê xwe teslîm neke. Du roja piştî ngê got hikmet hat û îna li der û birin. Muhîm yanî hîle û hewale li me dikirin. Em wê fetra li wêrê xelkê wan rastî Ew xelkê hidûdî gelek qedr li xelkê me dikir. Yanî gelek cara dabêjinê evê hêstirê li vêrê hezar dînar digirtin, dabêjinê bi xwe bi sed dînar e be, 50 dînar e be, dibê me dibû çi bi sed dînar e be, dê hîn çendê her bo me mînît. Hema rê bi rê û digote me. Te deh bizin heban, hema da çi bi xwe yekê hînî ser jî ke êdî muhîm çi bi kêr çi nehatin. Em piştî çend rojeka li wêrê mayn Lorî înan, lorî gelek şîna rejiyê bûn, komirê wan tişta, ew aîle bi jinik û zalan ve em kirîne tê ve û înan dît. Me nezanî me kî ve ben jî. Heqet piştî em hatîn menteqa Şernexê, Şernexê gelek erda min dît, xelkê wisa bi serê xwe de da, hindek jî di ser xwe bûn, bazîne dukana kartonê di piskê de tavîne di loriya de. Heta em gihandîne Silopya sê çarek ji me birin jî ji wî xelkê em bi rê ve çûn û ew teslîmî wan gunda kirin, ew bi rê ve me dîtin wan veşartin. Bîra min tê tiştê ez pê gelekî daxbar bûm hêstira biraderekî ji erdê Emlê ku Arûşê bû heta ku Sara Gezingê bû niza Sara çi tiştê bû Sarek hebû ji geliyê Gêmanê û gele wê ve deh 15 çep lê bûn heta wê rê jî hîr hîra hêstirê bû dîv xidanê xwe re dihat xidan gel te xist loriyê de û ew dîv re dihat. Yanî ev gelek ma serê min de heta vê gavê jî jê neçûwe. Em birîne Silopya li Silopya wez'ekî xirabtir em birîn kirîne nav çarçovekê konkrîtî de û te pare gûnîkek heba tu yê mihtacî cigarekê bi qebîl nedikir tu biçî sûkê cigara bi xwe bikirî an tu yê nesaxek heba yanî sed elfî bela êkê zirorî zirorî neba bi rêka muxtarî ew heta diçû gelek wez'ê me yê nexweş bû li wêrê. Di fetreke re muzahare jî li wêrê hate kirin hindek biradera Teswîrê Mesûdî bilind kir êkî ew teswîre dirand û lê ketin û quta û xelkê taqeta wan tişta û ewa nebû. Piştî hingê piştî sehî ve em neqlî Mêrdînê kirîn. Em înan dîne Mêrdînê, li Mêrdînê pitir wez'ê me xweştir lê hat erzaq û xwarin û tişt dane me û bû wextê bû wextê zivistanê dar bû me tînan komê dara çê dikirin saha her gundekî meselen 50 reis ale 50 komê dara yê têra heyvekê dua bikin Dane me, me bi xwe bi milat kêşana bin xîveta û xîvet me bi xwe vedan û dûrê di xîveta me bi teqnê û bernebûn, bi teqnê blokê teqnê me bi xwe çêdikirin û me tertîb dikirin, em tê vebûn. Erzaq û tişt jî dane me, bes di nefsa wextê de li gel me xirab jî bûn. Heta dumahîkê heke bîra hewe bihêtin jehr jî da me, kire nav samûna da me û gelek em def'et dan ku bizivrîne Iraqê jî bes em nezivrîne ve. Em mayne li wêrê piştîngê teb'en muşkile gelek çêbûn, xêzana bi xêzanê vebû, xîvet. Yanî 15 16 hezar ez dibêjim 16 heta 17 hezar em tê hebûn wêrê çadira bi çadirê vebû aîle ne û kiçkên û biçîkên û şer û mişkîle ne û gelek mişkîle çêdibûn. Muhîm pêdivî bi hindek kir ku hindek komîte bêne danandin. Komîtek çêkir bo li gel hikûmeta Tirkî tensîqê biketin, meşakila hel ket. Abdullah Hûrîş biraderê me ew di wê komîtê de bû û yê Naşîd bû jî rastiyê zîrek bû gelek. Û lijnek jî çêkir lijneka berey, berey Kurdistanî bû helkina mişkîle di nav kempê bi xwe. Mesela hindeka jin revan ban, du lêk ket ban, du aîle mişkîle çêdibûn yê tosa jî. Abdullah hate def min gotî tu dê biya nûênerê me di wê lijnê de, lijna berê Kurdistanî de. Min gotî biraderê te yên kadrê te şoreşê te yên li vêrê dewr û berê te gotî em heskên tu bî. Min gotî bila ez kirime endam di wê lijnê de, lijna berê Kurdistanî. Ji qebelê partî ve Ferîq Farûq hingê mesûl bû. Bes Zuber Mayî û Rizgar Kemekî dihatin kombûna. Pitir jî Rizgar dihat û ji qebelê Şuî ve Ebû Îvan û û Seyid Mihemed Amêdî dihatin. Me wisa sê çar sal borandin. Teb'an heflet Nevrûzê ew li wêrê jî me berdewam kirin. Wefdêt berlemanî û yêt sihofîya mustemir dihatine wêrê û me êş û gazindê dixwe dikirin bi wana. Bi şevê li radyê ewan gulê bû, Şêrzadî Salamê Viyanê gulê bibû û gote min jî gotî ka ew dihên kana bi te jî bikene tu erîzê dane. Min gotî min bi xwe jî erîzeka nivîstiye maşîna înwanî dê bedil kem bi wan. Heke hatin şûleka baş e em didêne vê. Bes Xwedê ji razî bavê min got heke dewletê dinyayê xir bêne rexê cadê ez nayêm. Ê me jî gotî pa heke tu neyê em jî naçîn. Em sebeb hindê pitir neçûn. Heke em ji Kurdistanê di bêhîvî bûn bes tiştê min serinçrakêş dîtî. Wextê em çûn ez bo tercimaniyê li gel çûm. Min îngilîzî hingê wekî erebiya vê gavê zanî. Ez li gel wan diaxiftim jî û erîze jî min bi îngilîzî dane hemî dewleta. Doktor Tîsotî gote min tu çi yî? Min got ez Spanyol. Got zehme nebî tu ji derve rast e. Heta ez gel te xwe min ka boçî di navê xwe jî te der. Ez jî li ber derî rast im. Got ez kurd im ez yanî kurdiyê zanim ez bi kurdî axivim. Ez li ber derî rast im dergehê depî bûn û xanî bi xwe jî kabînê depî bûn. Min gulê bo çi gotê. Gotê piştî bêhîvî bû ku nayê. Gotê ez ji ber mirovê dixwe nayêm. Gotê xwe aciz neke. Gotê piştî nêzîktir ji saleka dî. Gotê em dê abeyne Kurdistanê. Hinde xaniya bûa çêke ne gelet germ û xweş in û ne gelet xirab û sar in. Dê di baş bin. Fransa jî ne wekî Kurdistanê ye tu biçî hema şol bikey û û heyata xwe îctimaî li gel borînî. Miletekê dî ye, zimanekê dî ye, dê şepilin li wêrê. Li vêrê jî dê wezirî nebe bi izna Xwedê. Bawer bike piştî hingê bi nêzîkî salekê ji nîka hilefa li Iraqê de û Iraq bir û em zivirandîne ve. Taben hingê jî Doktor Kemal û biraderekê me jî bîra min nayê kî bû, pêk ve hatine kempê û daxwaz kir xelk zivirî te ve û em zivirîne ve. Heta hingê ez li wêrê bûm. Piştî ez zivirî me ve da sohbetê min hema di berdewam bin. Em zivirîne ve bi fetreka kêm Neqîb Xelîl caba min virê kir. Ez Seyid Ehmedî got Neqîb Xelîl caba te virê kir. Ez çûm ewrê camêrî qedrê xwe girt medhê min kirin got min zan kesekê nezîhî û min cihekê başê bo te dîtî min gotê kî ye? Gotê Gumirka Birahîm Xelîl e. Min gotê Seyda bes wêrê ne. Wextê min we gotê gelek kire kenî. Dengekê bilind û zêde jî kire kenî. Dumayekê hind kire kenî Seyid Ehmedî gotê Seyda dê bi me jî bêje ka tu bi çi dike kenî. Gotê bîra min nikta rêvî hat wextê gotî bextê Xwedê bes min neke di kulkê mirîşkê ye. Gotî eve xelkê wasta digirin, erîza didin, heta bertîla didin bes ev virêkê ne wêrê. Gotî eve ez bi xwe yê te virê dikem wêrê. Got tu yê bazarê di min cih dikey. Gotî na wela ez ji dil dibêjim. Got enî tu ji dil dibêjî tu naçî. Min got erê wela ez ji dil bêjim. Bû, gotî bi Xwedê ev çime wêrê. Ez para bixwim nexwim navê min dê para xwarinê çît. Sim'eta min dê şikit. Û ez para her naxwim. Di cih ma cihekê dî hebît. Yê cihekê medenî jî ez xerîc im, kuliyê me mihendisê jeolojî me ez hez dikim cihekê medenî bît. Got po dê here heta em şolekî bo te bîne em hatîne ve. Ez dibêjim 20 roj pêve neçûn 15 rojek çûn. Cavirekê gotî bila biçîte lîwa zax û dewamê biketin. Ê me yê kirî zabitî dariyê wêrê. Ez çûme wêrê seht keme mîlakî ez ê kirîme zabitî sixbarat. Mihemed Simo do da wekî agirî wengil wêrê. Gotî bira devê wî bî got Mam Celal jî bêje tu zabitî sixbaratê xwe bedil ke ez bedil nikim. Bû bê min bedil ke pisyara min kire qusîriyek lê heye. Min jî gotî qak Mihemed Simo ez ê ketî me bû min. Ez zabit bim, cindî bim, çi tişt bim bo min ne mişkil e. Yeketî ev cehş hejî min dît ez cindî bim. Qebîl nake ez cindî bim. Got na wela el efû got tu dê her zabit bî û qedrê te jî qedrê zabita li ser serê min destê xwe lê kire. Bes gotî ji kerbê tu wan da ku bêyî min kakê rêbazî wan a zabitî sixbarit bedil kirî û ez tu danay. Min jî gotê mişkil e. Mihim kêşek çêbû di kombûnekê ez gel xwe bim me hemî kombûna navbeyna wan û biraderê di partî minaqişek çêbû nabeneke tepe havête ber yê di me. Min bi xede hiş mihriç nebir ez axiftim. Wextê ez xilas bûm û îctîmaa xilas bûy, Mihemed Sobî gotî tu dê zabit îstixbaratê me bî hindî ez li vêrê bim. Û gote cem'ê ku zabit îstixbaratê wî bû, gote tu dê mesûlê hîmayan bî. Hingê 40 hîmaya hebûn. Gote tu dê şinayê ve hîmaya min pirê vebey û ew ji wêrê ve bû mesûlê hîmayê. Li wêrê jî me gelek nexweşî birin rastî. Heta gehişt wê radeyê wextê hakim hatî kuştin heke bîra we bê Mihemed Simo pê min tehem kir. Ez xefer bûm, bara pitira wextî min ferqî nabeyna cindiyê partî û yeketî û kesê nedikir. Malê tu wan an zaxo bûn an dokê bûn sarê dixwe bûn tatin ez her gav li lîwayê bûm. Da bijne min tu şîna me guhê te li lîwayê bîtin ez li wêrê bûm. Wextê dengê teqe hatî em çûyn. Me hindek cindî 15 20 cindiyê gel xwe bir û em çûyn arbîcî û xedara ew dixwe înandin. Em çûyne wêrê hakim kuşt bû bir bû jî. Me gotê çawan e çawa nîne. Teb'en me cihê seyarê fehs kir. Brazîliyeka spî ye got me ya dîtî. Me bi xeda cihê tayerê tu jî erdê ter bû. Tayereka ya hilî bû bes xîçkek tinê lê diyar bû. Em ji wêrê ez zivirîm bi re'sen ez çûme def Mihemed Simoy. Ez çûm yê li mal. Min gotê hal û mesele vene. Gote min sayterêt ji zax wextê derkevî def taswîrê Salih Yusufî ji wêrê wê ve heta derkarê wî zava ew sayterê tên xemate teblîx ke. Seyare ne derkevît ji zax û ya spî Berazîlî îla bi hinkene lûliyê tivengê wan jî û an hema heciz ke nehêlin derkevî jî got ev ê trexê dêre bînê û gelê jî xema min. Û em bi rastî bacê bi xwe jî rabûn û heta spêdê jî lê digera taliyê jî her ew pê min tehm kir û piştî hingê jî wextê girtî jî bîra min tê serbest sindur hingê a min lêyo bû. Hez kir êk telefonayî biket ku emrê qiyadîya hatî bigirîn kes netwera telefonayî biket rastî Mihemed Simo gelek dijwar bû. Paşî biraderekê me li wêrê bû Mihemed Simo bû her navê wî jî yê Silêvaneyî bû telefon bû kir gay Mihemed hal û mesele ev e ne gotî bira ez jî ji xwe piştrast im min çi nekiriye dihêm heta wezaretê ji kîrê we divit dihêm. Wila hate lîwayê. Wextê hatî lîwayê biradera du heresê wî çûne ber pencerê û xedarê wan destî da Seîd Bosalî miqedimê me bû li partî bû bira birader. Gote min heke tu bi şey masûm wan birader ez çim gotê bira em yê jor ve em hemî bi sîlehîn debancif me xira heyn. Mihemed Simo bi keyfa xwe ya hatî. Yê camêrî serbest jî çi tiştê xirab nabêjtê. Bêjtê te vê tu were te vê nehê. Heke tu ji xwe bitirsî gotê hema nehê. Te vê jî tu bi tenê here sibehî here te divê jî li gel min were. Ew jî gote ji xwe natirsim û dê li gel te hêm. Berê ketin û çûn. Hêm çûne lîwayê, hatine qiyadê û fetrekê ma girtî ew bû şerê navxwe çêbû. Em şerê navxwe çêbû min beşdarî nekir, çûme gundî û piştî ji gundî jî tetbîq çêbû ez hatime Duhokê min xwe dukan vekirin. E, dukan vekirin û li wêrê komele hate damezrandin. Sala 2005 ez xwebexşî çûme komelê, ez endamê Cemîya Jeolojî jî bûm. Ji rex me qerê komelê ve ew hebûn, gotî heyve 200 hezaran jî deyne 150 hezar û 200 û çendê. Ez belaş çûme komelê Bûma wê deh 12 sal e. Heta ku 2011 12 ez li wêrê bûm. Du sal û deh heyva min 150 zar wergirte endamên me yê dî jî hemçika 150 êvariya dane me. Mala Îfxar jî mesûlê me 200 werdigirtin. Bes berê me li hindê nebû. Ji piştî DAIŞ hatin jî ew jî hemî qet'e bûn gel Nesiriyê jî û Şîngê û heta nûke jî berdewam în her xwebexşî xizmeta pêşmergeha dikin û û komelê dikin ev ê emrê Xwedê dikin mesen hewiyê wan bedil dikin an wîrasê têxine nav ser navê jinkî an eyalê wan me ev xizmete jî ya kirî bi xwebexşî heta nûke. Piştî hingê bi nisbet te gote min behsê Mam Celalî bike min wextê ez bûyme yeketî pitir ji ber Mam Celalî şexsiyeta wî û siyaseta wî û ya Newşêrwanî û ya Kusretî. Kusret nahiya eskerî ve ew jî her du kir nahiya siyasî ve teweccuhatê wan ez pitir ji ber wan yanî ev karê wan bibûme yeketî. Ew tiştê ewan kir û pê rad bûn û axir car jî şehdeyî li ser wê axivtine ku kesekê neteweperest bû, yê berketî bû, yê bi cüret bû, xwedan mewqif bû. Yanî li sê çar cara li karesata Hekarî yeketî pîç kiribû. Rabû ser pê dixwe ve. Li berî Hekarî li 75ê yanî kesê bi we nedikir Sadamê gotiye heke kaş serê Kurdan re çê binê dî neşin deh mirova bene çiyayê. Mam Celalî hizbek damezrand pêşmerge her li 76ê înan ve çiya. Ev gelek bû. Li Enfala mefrezê wan hindek man. Hindek man li Enfala. Û zî zivirîne ve. Li wextê întixabatê 2009ê bû, nizanim yê çendê bû bîra min nayê. Taleb bû me ji Kak Mesûdî jî hat û ji Mam Celalî jî hat em wek komele bi Çînewêrê Cemîlî telefona me kir mesûlê encûmenî. Em çûne dev her duka. Her duka xîtab xwendin û hindek biraderê wan û berpirsê wan ê dî jî xîtab xwendin. Min dît li xîtabekê min divê divê bo tarîxê bêjim ku ew biraderê li wêrê jî pitir ji 700 mirova bûn. Êkî ji pêşmergehekê tundrew rabû gotî Mam Celal bû çî? Gotî tenazula li Bexda jî bû partî diken û li Erbîlê jî li menasibê xwe didene wan. Bû çî em jî hizbekî ne em xwe nadêne bi wan, sîlehê xwe em heye, pêşmergeyê xwe heye, şehîdê me pitirin şît wan û vê re çû. Mam Celal resen esabî bû. Gotî 50 sal e em û partî xebatê bû çi dikên? Gotî me ya kirî, me hin şehîd dan, qurbanî dan, an de got me bo Kurda lê de. Hiş Xaneqîn û Kerkûk û Mendil û vê re çû Şingar û hemî gotin, gotê şemiyet bin destê hikûmetê de hiş me çi nekirî. Got me tam û şerê navxwe dît berhemê wê çi bû. Got ha ew hinde jî heke em şerê navxwe bikeyn dê pîç wî namînît. Bes got heke em şerî nekeyn û em birayetiyê bi kar bînîn û bo ê ku di tenazulata bikeyn ev hinde dê hinde lê keyn. Yanî min ev axiftina ji Mam Celalî bi xwe dît. Ez xelet nabim 2009 be wextê întixabata em çûne dev hevdika ev axaftina min şwîd. Ev delaleta çi bû Îmam Celal? Delaleta wetaniyeta wî bû. Delaleta hindê bû ku sirf bo kurdayetiyê bû hindê mekasibek bo vî miletî bo vî miletê bindest dest bikevît. Wekî dî jî manê hemî şahid in. Yanî heta dijminê tu jî şahid in. Piştî mirî şnîka şahide yê bû den ku heqet yanî Mam Celal gelekî bû. Mam Celal çimkî Saddam pitir ji tirsa. Ji siyaseta wî û ji tanzîmatê wî, menhecê wî pitir ji tirsan bi rêya min ji ber hindê bû. Yanî ji tirsan ku ev e hizbe dê xwe ragirît û pîç nabît.